Neşet Zaza endamê Polîtbüroya Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriyê PDKS li stûdyo mîvanê min e. Kek Neşet bi xêr hatî. Min hez kir helwesta we jî bizanibim. Hûn li ser danûstandinên Tirkiye û Sûriyê çi dibêjin? PDKS, Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê helwesteke we ya zelal di derbarê wan hevdîtinan de heye? Bêguman em îro roj beşek ji opozîsyonê ne. Destpêkê de ez spasiya we dikim her wiha we gotî silav bo we û hemî temaşevanên Rûdaw. Bêguman em beşek ji opozîsyonê ne. Li ser wê jî îro roj helwesta me bi helwesta opozîsyonê re her nêzîkbûnek îro roj ji derveyî civaka navdewletî ya ku pabend e bi wê biryara 2254 metirsiyê me ser hene. Bo wê jî em dibêjin ew metirsiyana kê metirsiyine cedî ne ji her du aliye ve ji alîkî jî wek gotî ji ser rewşa Sûriye bi giştî her wiha jî ser rewşa herêmên Kurdî bi taybet. Ji ber em baş dizanin îro roj ev nêzîkayiyê hanakê mebestan herî sereke îro roj herêmên Kurdî ne. Li ser wê jî îro roj vê em bibêjin ji xelkê xwe re ev Nêzîkbûna ha cuda cuda tevî we gotî gelek astengî ye jî gelek zehmetî li pêşiya wê hene lê metirsiyê me cidî hene. Ew zehmetî hanakê jî em dikarin cuda cuda bêne ziman lê li berî wê jî em dikarin bibêjin Tirkiye çar mebestên sereke ji bo vê mesela hanakê hene. Tirkiye îro roj bazara sereke bi Amerîkana re dike. Yek jê li ser mesela ser asta we gotî helwesta wê nake ji opozisyonê her wiha jî helwesta wê nake ji Qesedê wekî Layanekî siyasî got îro layanekî leşkerî got pê re danûstandinekî dike. Di do bazarekî madî bi va dewletên cîhanê re dike ê got dibêje vaya pişta xwe daye me tê bîra me jî taybet Yekîtiyan Ewropa hingî gelek soz û peyman bi Tirkiye re dabûn got bi kêmayî salane 6 milyar dolar ew ê wekî terxan dibûn bo mesela va penaberê di hundirê Tirkiye de lê dibêjin ji zêdeyî 3 milyara negaye me paş wê re we gotî pişta xwe dane me û ev xwe jî we gotî barekî li ser me dike. Ji derveyî wê nake danûstandinekê we gotî bi Rûsa re jî dike li ser wê mesela hanakê û ew jî hin bazarên siyasî li ser wê asta hanakê girêdayî ne. Bazaran sereke û ya jî we gotî kaxita sereke ya ku ew jî di hundirûyî de ye bi taybet ew partiyên ku berê dujatiya Tirka dikirin bi taybet AK Partî dikirin û Erdogan in û nêzîkbûna wî ji opozisyonê re bû ibe li ser Tirkiyê bi giştî û ew aye jî we gotî hebûna wa danûstandinê wa bi rejîmê cuda cuda we gotî bi rejîma Sûriyê dikirin ew kaxiz jî ji dest we gotî dixwaze opozisyonê derxîfe bitalî Tirkiye bi çar çarqolî we gotî diherike li ser vê asta hanakê lê di her alîkî de wextê ku mebestên Tirkiye herê serê wê metirsiya cidî li ser Ziyana Kurdan wê di vê di van hevdîtinan de hebe? Kurdên Rojava yanî. Bêguman em dibêjin her nêzîkbûnekî ku bibe wê li ser ne tenê ziyana Kurda, ziyana muaredê û ziyana şoreşa Sûriyê bi giştî û ziyana Kurda bi taybet bê. Bo wê jî em dibêjin eger ev levkirinê hanakê ne li ser astekê bê, Ew astahanakê jî ku îro roj ev dewletên cîhanê ya jî ew danûstandinê ku li Cinêvê dibin di ber biryara navdewletî re ku ev meselehanakê çareserî nebe, em ne di wê baweriyê de ne ku ev mewduyanakê Yanî hûn li dij in yan li gel in ku Erdogan û Esed hev bibînin û pirsgirêk kêşe Bêguman em ne pê re ne ku her du dewlet tenê bi tena xwe ya jî we gotî Rûsya wekî em dibînin beşekî ji vê muşkilehanakê ku danûstandinê hanakê herin serî em hez dikin ku ev danûstandinê hanakê berê dibin Li Cinêvê danûstandin navbeyna du terefên siyasî de dibin, hem opozîsyon û hem jî rejîm. Em hez dikin ku ew danûstandinê heneke li ser asta navdewletîn herin serê. Eger levkirinek hebe, ber levkirinekî giştî bê siyasî bê di nav bin siha dewletên Kak Neşet, hûn hûn weke ENKS Encûmena Kurdî di nava îtîlafê de ne, yanî beşek in ji îtîlafê, hûn natirsin ku sibê rewşa we li wir xerab bibe? Rewş bi giştî xerab e. Berê ême tiştekî me hebûna me di nav opozisyonê de bi taybet hebûna me ji bo pirsa miletê Kurd e. Li ser wê jî ême metirsiyê me ji tiştekî ji îtîlafê nîne. Gelek xelk li vir li dera hanakê meseleyê îtîlafê girê din bi meselên madî ve ya jî we gotî girê din bi hebûna wan a gel Tirkiyê ve. Ême bi nisbet ji me re em bo pirsa miletê xwe li wir in. Wextê ku em bibînin pirsa miletê me wê astengî biginê de hebûna me li îtîlafê we gotî ya jî hebûna me di hundirê Tirkiyê bi xwe de jî wê helwestekî me li wê derbara hanakê hebe. Li ser wê jî Metirsiya me ya herî cidî ew metirsiya me li ser hebûna miletê me li ser xaka wî nake, hebûna wî di Sûriya pêşerojê de ye, hebûna wî ya jî we gotî pirsgirêkên ku gotî çareseriyan pirsgirêkê wî nake di destûra Sûriya wê de ye. Baş e meselen ema Tirkiye eşkere dibêje ku yek ji armancên wan ya lihevkirina li gel hikûmeta Sûriyê tunekirina rêveberiya xweser e. Yanî tunekirina rêveberiya xweser ziyaneke gelekî mezin digihîne Kurdên Rojava. Hûn vê yekê çawa dibînin? Bêguman Tirkiye we gotî bi hemî şêwayê wê kar ke mesalihê xwe cîbicî bike. Lê gelo we gotî têkbirina rêveberiya xweser di destê rejîmê Rûsa de divê em vê jî bibêjin. Îro roj hebûna vê rêveberiya hanakê di bin serokatiya ya serpereştiya jî bi koalîsyoneke îro bi Amerîkiya re ye. Manatiqên ku Qesedê bi rêve dibe ew manatiqê hanakê manatiq nifûz wekî carna terîf jê dibe manatiq nifûz Amerîkî ne. Febitalî jî ew levkirina hanakê wê tu rola wilo xurt nede eger Amerîkî tu bazarê Yanî wê wê zirarê negihîne rêveberiya xwe ser. Baş e hûn werin ser meseleyên din, meseleyên PDKS'ê. Demeke dirêj e we partî çênekirî, ê we kongre çênekiriye. Piştî kongreyê damezrandinê dî tu kongreyên PDKS'ê çênebûn. Li gor ku min bihîst hûn vê derê ne yanî berpirsên bilind yên PDKS'ê li Kurdistanê ne, li Hewlêrê ne. Hûn ê kongreyê çêkin yan jî armanceke we ya din heye ji van civînên ku li vir çêbin? Na, me civatekî Lijna Merkezî heye nêzîk û ne dûr, ew civata hanakê wê li dar keve, Komîta Navendî bi giştî wê li vir rûnê. Ji her kesekî li diyara eva zêdeyî çar sala me tu civatê Komîta Navendî bi giştî çênekiriye. Civatê cuda cuda her derverekî li herêmê xwe civatê me dibûn lê civata bi giştî eva ya zêdeyî çar sal teqrîben li dar neketiye. Bo wê jî em hez dikin vê civata hanakê bi rê bibin. Ew civata hinakê jî hin plan li pêşiya me ne. Planê we gotîn sereke, pêdiviyên pêşerojê we gotî bo kar û xebatê li ser erdê we gotî bi şêwayî bin, bi çawa em dikaribin kongreyê xwe li dar bixin. Ji her kesekî re diyar e yanî ev heya demekî dirêj li ser kongreyê me re çêbûye. Kewadirê me jî dawa kongrê dikin. Em em jî bi xwe jî hez dikin ku ev kongrê hinakê li derkeve. Hinek astengî li pêşiya hinakê hebûn. Bo wê jî ev civata hinakê civatekî gelekî giring e bo hemî pêdiviyên ku têne xwestin ji ser asta siyasî û ser asta rêxistinî jî. Yanî PDKS êdî wê kongreyê xwe çê bike. Bêguman ev civata hinakê ew biryar dest wê de ye kengî li kongre li dar bixe û bi çi şêwayî li dar bixe. Kengî? Ez bawer dikim xelkê me got bi civa nêzîk û ne dûr civata me ye. Yanî Yanî kengî meselen ya xweş ew e ku ez dikarim bizanibim kengî û li ku derê? Civat li vir li Hewlêrê ye. Yanî kongre wê li Hewlêrê be? Civat anha civata civata komîta navendî li Hewlêrê ye. Civat belkî nêzîkê 4-5 roje dî civat. Çima dipirsim berê digotin heta ku Partiya Demokrata Kurdistanê ya vê derê kongreya xwe çê neke, PDKS kongreya xwe çê nake. Ev kongreya partî çê bû li Duhokê, tenê edî hûn dora we hat. Em dibêjin ew jî wê pêk ê. Kongreyê wan a geş xwe pîroz be. Kongreyê me jî bi şûn de ye. Kongreyê me dirêj nake. Ez bawer dikim piştî vê civatê wê teqrîben melamihê kongre bi giştî wê bên xuyakirin. Bi çawa bê, li ser çi aliyê bê, bi çi rengî li dar kevê, astengî û zehmetiyê wê çi ne. Wê çi guhertin çê bibin di kongreyê de? Guhertin ew dimînê xelkê me we gotî çi biryarê distên li ser asta siyasî û ser asta rêxistinî. Bêguman we gotî xelkê me helbet wê nerîna wa di vê meselê de hebe. Lê ku civat ew tehdîd dike tenê we gotî konger li dar bixe, şêwayên kar û xebatê di merhela çûyî de we gotî me çiqa qizinc kiriye jî me çiqa qelen daniye. Deverên ku me şaştî tê kirine ka em çawa dikaribin wa şaştiya çareser bikin. Li ji derveyî vê nakê jî hin li ser meseleyên asta rêxistinî ka çawa em dikaribin bingehekî çêbikin da em dikaribin wê rêxistina hanakê bixin bin xizmeta xelk û xaka xwe di hundirê Kurdistana Sûriyê de pêşerojê de. Yanî çima ev pirsa kir kek Neşet? Yanî pêwîstiya PDKS'ê bi çi guhertinan heye? Li gor ku tu dibînî tu berpirsekî bilind î endamê polîtbîroyî. Pêwîstiya yê bi hemî guhertinekê, her pêdiviyek ku îro roj bikeve xizmeta xelkê me de pêwîstî wê heye. Ji ser wê jî ser asta rêxistinî jî pêwîstî heye û ser asta siyasî jî pêwîstî heye. Ser asta siyasî îro em tev jî dibînin Sûriye 2000 piştî 2011 ya jî heta 2018 ne wekî weke a niha Sûriya ku îro roj bi rê ve çê. Li ser wê jî we gotî gelek metirsiyên cedî cedî hene. Li ser şoreşa Sûriyê çi bû ya jî hebûna me ya jî we gotî helwesta opozisyonê ya jî pêşeroja Sûriyê bi çi şêwayî bê. Ev yek ji meselên we gotî cedî ye. Li ser meselên rêxistinî jî îro di hundirê Kurdistana Sûriyê de layanekî siyasî tenê wê mintîqa nake bire dibe û ew jî we gotî PYD şaxê pkk ye di hundirê Sûriyê de. Ê me jî divê me helwestek li vê hebe. Em çawa dikaribin pêdivîkê peyde bikin da ew hevalê me, karê me, xebata me nerawestê û em dikaribin xwestek û daxwazê miletê xwe li ser asta siyasî têxin praktîkê de. Baş e Amerîkî li wê derê ne hûn Amerîkiyan jî dibînin. Amerîkî yanî hûn ji Amerîkiyan re dibêjin ku karê we yê siyasî li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê PYD'ê ve tê qedexekirin? Bêguman me ne ew bi xwe yek ji wa meselên danûstandine destpêkê de ew danûstandinê me yê cedîd nav me wa de çêbûn. Pêwîstiya me bi zemînekî hebû li ser erdê ku em dikaribin ew kar û xebat ya jî ew danûstandin bikin qonaxa ku miletê me hemî çaverêyî wê bû. Lê mixabin neçû serî ji ber kiryarên ku dibe aniha jî Amerîkî li wir in, duh jî Amerîkî li vir bûn li Hewlêrê. Amerîkî îro ez dibêjim li Sûriyê ne berpirsê doseya. Li vê derê bû, li Hewlêrê bû? Li Hewlêrê bû duh, bes îro li Sûriyê. Li gor malûmatê me hatibû Tirkiyê, her wiha hat Kurdistanê, her wiha îro li Sûriyê. Ew jî belkî meselên helwesta wa ya jî we gotî hevdîtinê wa bi va zilhêzên ku îro roj destê wa di meselên Sûriye de jî we gotî çareseriya Sûriyê ya jî ev nêzîkbûnên Tirk e. Bi taybet li ser wê dosya hanakê berpirsê Amerîkî li vir e. Dibe ku bi kurtî dibe ku hûn û PYD careke din bicivin? Bêguman me berê gotiye em hazir in ji her levkirinekê ku bikeve xizmeta xelk û xaka me de lê ji PYD tê xwestin ku bi heqîqet guhertinekî di xwe de çêbike û her wiha we gotiye ew zere'ên ku îro roj dixên destê xelkê de ku êrîş li ser herêma me bê wa zere'a derxin bi taybet hebûna pkk li ser erda xaka Sûriyeyê ew e astengî gelekî mezin e. Kek Neşet wê demê hûn ne li qedex ne qedexe ne li Rojava. Meselen tu niha li vê derê li Hewlêrê rexne dikî wan. Tu dibêjî şaxê pkk li Rojava PYD ye mîsal. Lê tu sibê diçî Qamîşlo yanî tu li Qamîşlo jî dimînî. Di her wextekî. Rast e tu hemwelatiyê Almanyayê yî lê tu li Qamîşlo dimînî. Di her wextekî de me û xeyrî me jî we gotî hevalên me û hevalbendên me qelenê wê nake danîne lê me bîr û bawerî bi kar û xebata siyasî heye. Berê em du cara li ser destê we hatine girtin. Her wiha hevalên me jî hatine girtin û we gotî sergomkirin. Me bîr û bawerî bi kar û xebata siyasî heye. Qelenê wê çi bê em ê wê bikin. Mala te ava. Neşet Zaza endamê Polîtbîroya PDK-Sê. Spas dikim. Memnûn.